Belê li ser vê mijarê û li ser vê raportê mafnas Redîf Mustafa bi me re ya ji Tirkiyê bi rêya telîfonê dem baş. Dem baş silav û rêz bo we û hemû temaşevanê wê hêja. Ev raport yan ev hijmara hanê ya metirsîdar ya ku ji aliyê Netewên Yekgirtî ve hatiye eşkerekirin ji aliyê yasayî ve çawa tê xwendin? Mixabin yanî ev pirsgirêk penaberên Sûriyê karîseteke însanî ye wek ku di raporê de jî hate xuyakirin. Ji alî yasayî gelek mesûliyetê civakên navnetewî bi taybet kesên ku rapor derxistine mesûliyeteke gelekî girîng e. Ji alî yasayî û ji alî siyasî divê em ji bîr nekin ku eslê pirsgirêkê Sûriyê pirsgirêkeke siyasî ye. Netewên Yekgirtî tanha çend biryarê xwe jî ku hene çi ji alî alîkariya penaberan çi alî stratejî ku nehêlin penaber derkevin lê mixabin rejîmê Sûriyê bi dereceyê esasî ye ku heta niha dewam dike û ev hêzên teror wekî DAIŞ û ê wek wê sedemê esasî ne ji bo ku ev yanî nezîfa penabertiyê dewam bike. Tenê ku yanî wek min got ne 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 yardimiyên berçav ji gelê Sûrî re bûn ku ev rejîm bê roxandin û û pirsgirêka Sûrî bi aliyekî welatekî demokrat û sivîl û hevbeş bê bê peydakirin. Ji aliyê din de jî ta niha heta li ser radeyeke însanî bi rêk û pêk stratejiyek tune ku penabertî bi awakî berfere çênebe. Ew pirsgirêk bi rastî roj bi roj mezin dibe û roj bi roj dirêj û feretir dibe û bandorê wê li ser dewletê cîran dibe. Car dî ez tekîd dikim ku ku cezrê yanî hejê rehê pirsgirêka însanî li Sûriyê pirsgirêkeke siyasî ye. Heger çareseriyeke siyasî di çarçeweyê Sûriyê de nê avakirin ku mafê xelkê Sûriyê biparêze, mafê teedudî û welatekî demokratî dûrî îstibdadê bê avakirin, ev pirsgirêk wê dewam bike û ev jî mesûliyeteke esasî tev navberê civakê navnetewî. Di demê ku biryarên esasî derketin di Cinêva yekê û Cinêvan di duwa û di derbaskirinê xwarin û yardimê di hundirê Sûriyê de heta na civakê navnetewî ew ew biryarên xwe bi kar nanîn. Zîmistora ana. Belê, Antonio Guterres, Komîsyarê Netewên Yekgirtî dibêje ew nifşekî windabûyî ye. Gelo ji ber ku hejmara penaberan gelekî mezin e, civaka navdewletî nikarê bi karê xwe derbarê wa derabê yan tişteke dî heye? Yanî bi rastî yanî wek min got yanî nifşek nifşek zêdetir çar sal in zarok bê xwendin man xelk di penabertî de rewşeke gelekî xerab dijî hinek ji wan di kampa de ne belkî hinek piranî penaberê Sûriyê ji dervayî kampa ne beşekî mezin ji xelkê Sûriyê belkî derket li Ewropa û li deran dimînê. Ta niha xuya nake ku ev pirsgirêk wê çawa bê çareserkirin. Heta bi awakî ceddî ji alê însanî yardimî ji alê civakê navnetewî de nayê kirin. Lê wek ez tim dibêjim û ew jî zanên xwedê vê raporê Guterres û xeyrî wî jî baş nas dikin ku no Heger çareseriyeke siyasî ji ji meseleyê Sûrî re nêkirin, ev pirsgirêk wê berdewam bike û wê bandorê xwe li ser xelkê Sûriyê û li xelkê dorê zêdetir be. Yanî karîseteke însanî ye, nayê wesifkirin ku rewşê penabertiyê çawa bû, ev mal û milkê xelkê çawa hate wêrakirin û talankirin û malên wan xerab bûn û rewşê wan li dervayî welatî wan Ji mafê esasî ye ku însan kerametê wî hebe û heya jiyanê xwe bê parastin û rewşeke baş û ne ew bê ser milkê xwe. Ev tişt gişkî neman. Çawa nadifikirin ku bes xwarin û vexwarin bê temînkirin ji wan kesan re. Ew jî tê de gelek teqsîr heye li gelek kesên ku di hundir welêt de Di Sûriye de ji cihê xwe nezih bûne hatine cihê din, xwarin vexwarin jî nagê wan. Rejêm heta. Yanî yardimiyên însanî astengiyên gelekî mezin li pêş yardimiyên însanî yê ku derbasî hundirî herêmên Sûriyê bibin wê astengî jî nahêlê û car carne yardimiyên Netewên Yekgirtî yê ku derbasin didizê li şebîhê xwe û dostê xwe tenê bela dike û kesên ku li dijî rejîmê jê wan mehrûm derdixîne. Bo çi çareseriya însanî tê girêdan bi çareseriya siyasî? Ji ber ku ji ber ku yanî yanî pirsgirêka esasî li Sûriyê pirsgirêkeke siyasî ye. Şoreşeke dixwast ku rejîmeke dîktator û îstibdad biroxîne, welatekî nû ava bike, rewşeke nû bê avakirin. Ew rewş heta niha berdewam e. Gelek hêzên teror û hêzên hêzên wek Qaîdê û DAIŞ derbasî xetê bûn û ev bû yanî kelemek û pirsgirêkeke mezin e zêde ku gelê Sûriyê bê êşandin. Heger ev pirsgirêk ji cihê wê de nê çareserkirin, tenê meseleyê însanî di îtarê yanî çarçeweyê Tirkiyeyê û pirsgirêkên cizî de yanî pirsgirêkê Sûriyê heleke cezrî şamil jê re dibe ne ne helûlên Terqîyê wek bên em hîro pirsgirêkek însanî heger me xwarin û kamp ji van penaberan temîn kir pirsgirêkê wan hel bû. Na ebeden. Belê niha vê demê de çareserî wê çi bê ji va penaberan re di nerîna te de? Di vê demê de divê li ser misteweyê hundirî Sûriyê hin projeyên yanî wek dibên orte me de ya projeyê dirêj got çawa bihêlin xelk xelkê teşcî bikin ku xelk dernekeve penaber ê ku di hundir Sûriyê de mayî divê esbabê eyş û emanê esasî ji wan re bê peydakirin sewaen Hinek nêv lê dikin herêmeke amin ya herêmeke azil di dorê Sûrî ji alî başûr û ji alî bakur û ji alî din de çê bibin ku xelk î kanibe vegerê ya î di hundir de penaber nebe li ser misteweyî kampê penaberan dibe yanî ji alî pirsgirêkê însanî de bêne çareserkirin dibe ev zarokên ku Ku bê xwendin man û bên tişt man dibe ev nifş nifşê ku tê windakirin ji bo ku ev ev nifş rojeke ji rojan nebe madake esasî ji hêzên teror û muteterif re dibe dibe bête xwendin. Gelek gelek tiştê esasî hene ji aliyê însanî de ku yanî xelkê Sûriyê bi hemû netewê xwe bête parastin û kerametê wî bête parastin û mêjiyê wî bête parastin. Belê. Gelek spas Parêzer Redîf Mustafa ji Tirkiyê te bi me re bûyî gelek spas.